Îşem herin Midyada Mêrdînê qursa amîgurumiyê bi vî awayê hatiye vekirin. Ji kebaniyên Midyadî eleqeyeke zêde nîşanî vê qursê din. Qursiyer li navenda perwerdeya gel him hînî hunera amîgurumiyê dibin û him jî hevaltiya hev dikin. Bi vî awayî kêfa wan û hevaltiya wan jî xurttir dibe. Bi tayên rengîn pêlîstokên xweşik çêdikin. Li Midyada Mêrdînê ji bo jinan qursa amîgurumiyê hat vekirin. Ev qurs em tên ev qursa amîgurumiye zaten em tên bebeka çar çêdikin çîçeka çêdikin mana me jî zehf me re destek dibe. Em têne vir em stresa xwe tavêjin em dikarin herin va bebeka bifiroşin jî. Kursiyer bi hev re li dora maseyekê kom dibin û pêlîstokan çêdikin. Mamosteya qursê jî rê didê ber kursiyeran. Qado dibêjin lêstika vê çêdikim vê na ka birêz çerî ha ev vê na vê çêdikim me ev niha xelas kir îro em çêdikin wela tişt bûka çêdikin kîroşka çêdikin hema çi bikevî ber destê me de anaxtaliqin toqene tacin. Havîna hew zarokên me niha naçine mektebê em jî tên vê dê wextê xwe wilo derbas dikin. Em tev de çêdikin gelek pîrek hene maşallah em hemû tev de oyuncaqa çêdikin û çîçeka tişta. Kebaniyên Midyadî him hînî hunerekê dibin him jî hevaltiyê dikin. Baş e em tên em xwe pêşbîr dikin ber kes li mal de wilo betal nerûnî wextêkî derbas nabî yek tê li vê derê hevalê me jî çêdibin em xwe ji bîr dikin û stresa xwe tavêjin. Him jî bi berhemên xwe pere qezenc dikin. Kebaniyên Midyadî eleqeyeke mezin nîşanî vê qursê didin. Temaşevan guhdarên şah, îjam harin.